لحمو دبستان ترکیه ده همان دمی دا تطبیقاتا هفدم تطبیقاتا زلزله هات کرن سیرنان لیدا و به میلیون خوندکار به کوموتا çok bide xwe bispêre û xwe bigire dest bi tatbîqata erdhêjê kir. Bi vê tatbîqatê hat xwestin ku xwendekar ji bo bobelat û afadan hişar. Li heştê wek bajaran li hemû dibistanan sîranan careke de lêda ji bo xwendekaran tetbîqata erdhêjê kirin. Talîmata çok bide xwe bispêre û xwe bigire senaryoya erdhêjê hat kirin. Ekibên lêgerên û rizgarkirinê yên Wezareta Perwerdeyî yên afad û agirkujiyê jî hazir bûn. Di dema erdhej û bawbelatan de xwendekar çi bikin hênî wan kirin. Rê û rêbazên tehliyeyê nîşanî wan dan. Di dibistanên herêmê jî xwendekar tevlî tetbîqata mezin bûn. Şöyle. Xwendekarên Batmanî û Mêrdînê piştî komuta çok bide xwe bispêre û xwe bigire sinifên xwe vala kirin. Deprem û yangin tatbîqatî me kir. Öğrenciyê me zanîn zihê zarokatî ve got tiştê wilo bielmin. Ew zayeta got 6 Şubatê de hate kirin, daqarên ji bo ne got nevê kirin. Îro tatbîqat me kir, zaf xweşikî ji derbas bû. Mektebê îro me deprem tatbîqatî me çêkir. Pêş sirên lê de mealiman çok kapan tutun. Mealiman din îde sirên lê de zil lê de ya birinci ya çok kapan kirin ketine birê masê de ya dua sirana dua lê de em sınıf hızlıca derketin hatine xwarê tikes nizane kengiyê çêbê belkî siba jî çêbê yani îro jî çêbê belli nabe. Deprem oluyor mu? Li Mûşê jî xwendekar û mamosteyên wan bi dengê sîrenê pêşê xwe spartin. Paşê jî mekteb tehliye kirin. Qeza û bobelat dikare li her cî li her demê werê pêşiya tevê însan û mirovayî. Ji bo wî me got em xebatek çêkin û biraz zar û jî di vê mijarê da tiştê çi pêwîst be bînin cî. Ava li bendavên Stenbolê dake spayî